Pêdiviyên bingehîn li Serêkaniyê peyda dibin û rewşa xizmetguzarî di astekê de ye ku her beşê xizmetguzariyê heye, lê ev hebûn lawaz e, nexasim di warê rewşa elektrîkê de ku rojane her taxek li bajêr sê saetan para wê heye, lê ew jî di nav re tê birîn. Ji ber barê keblan giran dibe û ev yek gelek caran dibe sedem ku kontak peyda bibin. Bargiranî hatî ser şebekê. Ev otel çêbû, qutkirin çêbûyî, kehreba qut bûyî, şebeka me daketî erdê. Îcar em hatî me giştik rakir, me ana giş guhert, me xurtir kir û ana em ê bên baş bûyî. Ev şebekê me gelekî zeîf bûn. Yanî em helekî wê tenê heye. Yanî em ji miletê xwe dixwazin ku ev bargiraniya ku li ser şebekê tê kirin wek sexana ku vê dixin, wek ku her tiştî ser kerebê vê dixin, ev bargiranî rakin. Li tevahiya bajêr komkirina bermahiyan didome û kolan ta radeyekî paqij in. Her wiha av jî li tevahiya bajêr heye bi awayekî rojane. Lê eger problem çêdibin ew bi derengî çareser dibin. Walla av av wê dema hanê bû belkî dehriya zêde av tune bû. Av tew nedihat. Yanî ne bi derkê de av nedihat. Me dikişand çaxa karebe jî dihat av nedihat. Û walla rêjkirina haretê em ji xwe rêj dikin gemar ew tên dibin. Li şaredariya bajêr me problem li pêş wan danî, her wiha hebûna herî û çikandina riyên karîzan ku dibe sedem bi dehan mal li ber avê derin û ta niha ev şaredarî nikare bi awayekî aktîf çareseriyê ji van pirsgirêkan re peyda bike. Em ke şaredariya Serêkaniyê îmkaniyê me qels in, kêm in. Aletê me tune in, traktorê me tune in, seyarê me tune in ê gamarê. Ma zelîke jî paqijiya me ji ê gelek beleda çêtir e. Ev koncalê me hebû me giş pî nekirin. Bes me îtîmad da ser şareyê esasî. Mişkila em nikarin şara em em zift bikin mişkila esasî sarf sihî ce me ne mezbût. Sarf sihî serêkanî giş texyîr jêr lazim e. Rewşa xizmetguzarî rewşeke rojane ye ji welatiyan re û li gor hebûn û pêşketina vê rewşê rêveberî tê nirxandin. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkaniyê.